ji destpêkê de li hemberî şoreşa Rojava ev partiya navbirî helwesteke nêrînî wergirtiye û ji bo têkbirina vê şoreşê ji bikaranîna hiç azînekê bi paş de venemaye. Ji kar û kiryarên terorîstî bigire heta bi karûbarên provokatîv û heta duwarê siyasî de ji bo derxistina aloziyan û têkbirina şoreşa gelê Rojavayê Kurdistanê hemî rê û rêçikan bi kar dihêne. Bi tevgerên xwe yên bi vî rengî hezar rehmetê li ser gora Machiavel dibarîne. Di buhara 2011 de digel destpêkirina raperîna gelê Sûrî, gelê Rojavayê Kurdistanê jî ev yek wekû derfeteke zêrîn zanî û ji bo bi destxistina mafên xwe yên rewa dest bi xebat û tevgerên xwe yên amadekirinê dike. Ji aliyekî ve hêza xwe ya berevaniya rewa ji bo parastina rewşa civakî jî saziya asayişê dadimezrîne û ji aliyekî ve jî ji bo rêxistinkirina civakê yek li dûvyekê saziyên xwe yên sivîl ava dikin. Her wisa rêxistin û partiyên siyasî jî ji bo bikarin di tevgera berevaniyê û avakirina welat de cihên xwe bigirin di nav xwe de berdewam tevdigeriyan. Di encama van tevger û lêgerînan de du eniyên bi navên Encumena Niştîmanî a Kurdiyek Sûrî, Enex û Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê me gereke derdikevin holê. Di nav van her du eniyan de gelek partiyên siyasî, kesatiyên siyasî, rêxistinên sivîl û yên gencan cihên xwe girtin. Ji bo lihevkirin û nehêştina nakokiyên navxweyî her du encumenan her çende di nav xwe de tevgeriyan jî lê partiya navbirî a bi navê Partî Demokratîk Kurdistanê Iraq û serokê wê Mesûd Barzanî di navbera her du aliyan de bûne kelem û carekê jî ew bi tenê nehiştin da bikarin li welatê xwe li hev rûnin û arîşeyên di navbera xwe de bi mêjiyekî rehet çareser bikin. Mesûd Barzanî di serî de rola wekû xêrxwazekî gelê Rojava leyîst. Di bin re jî li ser daxwaza efendiyê xwe yê taze ku dewleta Tirk e ji bo têkbirin û beravêtîkirina destkeftiyên gelê Rojava terorîst xwedî dikirin, ew perwerde dikirin û piştî perwerdê ji aliyê wî û birazayê wî Neçîrvan Barzanî ve muxatab dihatin dîtin û bi serbilindî dihatin pêşwazî kirin. طبعا ام برنا مقابله نيشيرفان برزاني جي او جروب كامل ام تشون ومسعود برزاني جي امشون مقابله هرتكا ويد ام فقرها روجافای كردستاني û paşê jî bi rêya dewleta Tirk ji bo nehiştina destkeftiyên gel ew dişandin herêma Efrîn û Kobanê û di encama hêrişên van serserî û terorîstan de gelek şûnwar û saziyên ku bi xwîn û xwedana gel hatibûn avakirin yek li dûvyekê dihatin rûxandin û mirovên bêguneh dihatin kuştin. Em çûn me sîlah ber em tedrîbin û meعنî zonê min ser sîlahê. Em çûn me fîşakovêtin çûlê me çend fîşakovêtin em feterîn û î dixwaze kîkê harê. Mesela معاوش رندي ومعنى إجابة شنو الكردستان معنى معاوش. حسن شدي تشتنج خاص جناوجي تاقينا ولا جناج خاص. العفنين. ثلاثين ريزين جردوا مكني عاطف فاجرين ريزون شو جام جند تركين خرا براوي بربي ادل بردارنو د تركيا روشين ريزون شلو داري تسير رومو